Zêdetir mijara Kongreyê Awarte yê ne wisa AKP û dubare hilbijartina Erdogan weke serokê AKP em behs dikîn gel birêz Ridwan Atabey şirovekarê siyasî her ji Enqereyê bi rêya Skypeê wê digel me de. Birêz Ridwan ev demê ya baş derê ez behsa dema kongir bikim ku renge piştî hilbijartinên vê dawiyê û berev hilbijartinên şarederiyê pêtiviyeke herî sereke ya AKP bi gorankariyeke nî be. Yanî xîneke nî bikevet nava cesteyê AKP de. Haziriyên hosa bi taybetî jî dê dê li berçav bin yan jî gorankariyên wisa di nava AKP de bi zehmet bên kirin ji bo ku serkeftineke mezin dest bixe. Çunkî berteng e bi taybetî jî encamên dawî yên hilbijartinên borî diyar kirin ku rewşa wê gelek zehmet e. Silav û rêz, dema we baş be. Îro Kongra AK Partî ji bona dema rêznamê lijneya bala hilbijartinê û kongreyekî mecbûrî ferz kiribû ser. Bi gor pîvanê kongra xwe dike yek ji wan ew bû pêşe her tiştî kongreyek navça, kongreyek şaxa wekî di leq û piştî hinga jî kongra mezin ya awarte dihate kirin. Cara yekemîn kongra AK Partî ya çaremîn ji bo şert û mercên mecbûrî hate kirin. Ew çi bûn? Lijneya Bala Hilbijartinê ji bona îsal kongreya xwe bike hişyariyek dabû AK Partiyê. Ji ber wê sedema hêviya ku kongreyên wên yên navçeya û yan yê leqan yên bajara çêbe piştî hingavê. Ji ber wê yekê tiştekî piçekî mecbûriyet şertê mucbîr de hate kirin ev kongre henê. Ev kongre henê ji ber sedemê ku hilbijartinek heye derbas kir û wa şerta de nekarî demê wê de bikî û hilbijartine jî warê gotî pêwar de pêşiya wê ji ber wê mecbûriyetê de ev kongre pêk anî goranîn guhertinên nava AK Partiyê. AK Partî xwe yanî nûnertiya wê, temsîliyeta wê ji aliyê gel ve. Tamam. Bes bes berê berê Ridwan yanî weke te gotî ji mecbûrî ev kongre tê girêdan. Erdogan jî gotiye yanî em dê berpirsyareteke zêde bidîne genca ew jî ji mecbûrî tê tekirin. Yanî renge gorankarî li ser astê kesan bê tekirin berpirsyaretiyek yanî bidine genca berpirsên nû bêne di nava partiyê de. Lê siyaseta AK Partiyê giring e bê guhartin. Ev siyaset guhorîne dê tiştekî li ser erd bibînîn yan jî bi tenê hema her axiftina Serokê AK Partiyê Recep Tayyip Erdogan dê bi ser her kesekî de bê sepandin weke aliyên beramber dibêjin û her dê siyaseta AK Partiyê li beramberî dijber, beramberî siyaseta derve weke xwe bimîne. Niha eva heye yanî ji damezrandina AK Partiyê 2001 heta 2023 Kongreya çaremîn e û pêk tê. Vê kongreyê de niha hemû kongra de wekî şopînerekî, rojnamevanekî min şopandî, AK Partî her kongra xwe de 335 em dikarin bêjine nava partiyê de kadirê xwe diguhertan û guherîn 35% yanî prosent 35% çêdibû. Lê vê kongreyê de ku em bêjine serkirdayetiya AK Partiyê ji 75 kesa pêk tê. Ji va 75 kesa 26 kesa cihê xwe pasand kir, cihê xwe man. 49 kes hatine guhertin vê kongreyê de. Yani bêjin sedî prosent çedî tekabil dike, 60%, 65% vê carê kadirên wê yê serkirdayetiyê hatine guherandin. AK Partî bi xwe 2002 bi 35% deng destxistî û heta 49 yanî 50 deng 50% deng xistina. Lê ev car me dît ku hinekî qada giştî de desteng bûyî hinek dengê wê daketin. 2009 de jî hilbijartinên pêwar de dengê wê 80 lê vê car prosent paşte diket 25. Ez wê. Gumanê de me ku AK Partî çi dengê wê daketine wê wê bike yê Baş e Berêz Ridwan wekî min ê maje pê kirî kes hatîne guhortin te jî maje pindê kir yanê 65% jî kes hatîne guhortin taybetî jî serkirdayetiyê de yan jî biryar dest da. Siyaset dê dê ê te guhorîn guhorankariyeke siyaseta AK Partiyê dê hebe bo nimûne serê her mijarekî pirsa Kurd. Em dibînîn çareseriyek hebe çunkî di vî demî de şerê herî tund yê AKP'ê yê dewletê li beramberî PKK û beramberî Kurda ye bi giştî. Em dikarin vê bêjin gerekî mû mijara PKK û Kurda ji hev cuda bike. PKK ser hesabê Kurdewariyê gerekî Wê siyasetê nede pêşiya AK Partiyê bêje nebêje ku pkk partiyekî Kurd e û ji bo mafê Kurda bi AK Partiyê re şer dike ev tiştekî xelet e. Tamam. AK Partî na AK Partî guhertinên nava gotî Tirkiye de kirîn se e nabêjim bes e. E nabêjim yanî AK Partiyê gelekî yanî hemû tişt kêşeyê Kurdî safî kirine lê belê AK Partiyê Kêşeyên hinek Kurdî ji bona werin çareserkirin hewldan û gav avêtin. Wekî em bêjine hindik teng jî mabe, wekî TRT Kurdî, wekî dersên bijarte, wekî zankoan zimanê Kurdî bijarte. Mixabin, mixabin, mixabin ew kesê îro em me navê wa jî anî holê me behsê wa û Kurd heve girêdayî, ew daîm bûn asteng ji bona ev neyên kirin. Nahêlin zarokê Kurda herine dertê dersê hilbijartî bijarte bigirine. Ji ber vê AK Partî ez dibêjime ku gavek gavek ji bona. Hema bi kurtî bi kurtî hîn wisa hazir dikin ya ku nehêle pirsa Kurd destê Erdogan bê çareserkirin pkk ye. Kurtî. Yani ew em dikarî wê bêjin ew di. Ew yani AK Partî ez ez vê gumanê de me ku AK Partî heger partnerekî û em bêjin yan kesayet û hizb û girseyekî bibe muxatibê ji bo pirsgirêka Kurd hinek tişta de çares em nabêjin wê mesela bêjin yê bêjin pêşberî serxwebûna Kurd e pêş meheqek her dewletekî Bila bizanîn piştî kongira Ewroke ka bizanîn çi gorankariyek de çêbe bi taybetî jî li ser mesela Pirsa Kurd cida cida şerê dijî PKK bizanîn ka dê ew operasyon jî çawa berdewam. Birêz Ridwan Etabey şirovekarê siyasî Priyas Kaypî ji Enqereyê digel me de.